Çîroka Şivan û Rovî. Hebû tunebû li gundekî Kurdistanê şivanek û çend rêvî hebûn. Rêvî wek hûn dizanin tiştekî wek şeytanan e. Rokê ev şivana li ber pezê xwe ye ber ger ewa biharê de li ber pezê xwe ye li ber tenê xelkê pezê xwe diçêrîne. Carekê mêze dike weye dengekî bi tene ketiye û bervî wî tê. Xof dikeve hundirê şivan dibê ka ev çi ye bervî min tê. Hinekî din bervî tê ka tiştekî hûr û serê wî nayê xwanê û bervî tê. Şivan nizane çi bike. Şivan radibe diwançeya xwe digire û yekî berdidê. Û xîşt û baz de ew çi yê nav wir de û direve. Êda êdî dernakeve. Roja din dîsa şivanê me vir de tê û carekê mêze dike ku dengê rêvî sê cara di nav çêm de tê weq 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 diwê û direve. Weke mînak rêvî bê Law te do te do ez û qa tirsandim îro ez hema nemirime. Ku ev rêviya îja li li dîsa biharê înkî wirda çûyê qosî mehkê derbas bûyê. Ku îja va rêviya û çend tene hevalê xwe xwe daye jor vî vî şivanê. Şivan dîsa li ber pezê xwe yê. Şivan der û dorê xwe mize dike sê çar rêvî yê û de tek nakilê duê tiştek na dê ma rêvî ku pêş çer bike ku pêz bixwe. Pezê xwe li wira berdide û radikeve. Carê ji xew radibe, carê mêze dike dengek bi rêviya ketî rêvî diqîre, diqîre, diqîre dibê mînak dibê şivano, şivano rabe, rabe mînak wer dibê şivan radibe ser xwe derdorê xwe mêze dike tiştek tune ye. Carê mêze dike sê çar tene miyê wîna hew rawine ser pê û hingî tirsiyane. Şivan dibê ka vana çima dizure? Carê mêze dike 15 metre wir de miya wî li wê derê miriyê. Gur hatiyê serê miyê jê kiriyê, mî kuştiyê û rêviya deng bi xwe xistiyê bira şivan rawa vî gurî bikuje ku berate ji wan re bimîne. Êlama şivan, şivanê me diqar û tivingê digir û bera rêviya dide û rêviyê xişt û baz didin dîsa. Çend rojên din, çend salê din derbas dibe, salek derbas dibe û dîsa îja şivanê me hinekî bi rêviya re dilîze, kêf wayî bi rêviya re tê. Digire li ser telefona xwe dengê rêvî vedike, dike warîniya rêviya, rêvî dibêje belkû kesek pê girtiye. Rêvî lê kom dibin. Dibe ecêb e vî kesek kesekî ji me girtiye. Rêvî lê kom dibin, dibînin nabînin nabe. Û dûra jî dengê kûçik vedike û rêvî tirse radibe diqîre diqîre û derdorê xwe mêze dike çitok tune ye. Rêvî dîn bûne. Mîna ag rêvî bê qey tu bi aqilê me dilizî dilîzî. Û rêvî diwê qey em zane em ji te re çer dike. Û rokê va şivana dîsa raketiyê. Dîsa çevê pezê xwe anî şevînê, şevê raketiyê. Di navê va rêviyana here li gundekî din bang li gur bike. Ji gur re duyê were, duyê vê derê pezikeyê, duyê keriyê pezeyê û duyê ne tiving destdayî û duyê ne jî kûçikê wî heye. Kekê gurê birçî jî Gurê birçî jî dibê ev fersend va fersenda yê ez vî jî wenda bikim em ê de birçî birçîna re bimirin. De gur bo rêvî bang dikê rêvî bang li hevalê xwe na jî dike derdorê hevalê wî na jî li şivan kom dibin her yek xwe dide aliyekî û rê gur rehetka dikeve nava pêz nava pêz de serê mîkê jê dike û kaş dike. Dîsa 15 metra ji pêz dûr dixe û miyê li wira dikuje. Û cara din dixwaze mîkek du jî bikuje. Carê devê wî bi xûnê bûye dê bi ser sirev bikujim biqedînim. Cara din xwe ber vî dikê çend mî radibe û şivan radibe ser xwe. Hema şivan radibe eretîka destê xwe de vê dixile derdorê digerîne. Mize dike rêvî û gur wayî direve. Û di gur xişt û baz direve dere. Ku. Kur direve derê kêf kêfa rêviya ye. Rêvî lê kom dibin û li bera tê û kom dibin û serê min yê digir û wa der nigê min yê digir û wa digirin û ê rêvî wê şevê jî têr dixwe û heyfa xwe ji şivanê me distîne. Ev jî çîroka rêvî û şivan e.